Kes li nava evê kempê li kempa Cet'a li sinûrê Mûsil hatine vehewandin, piştî girêbesta wan bi şeş meha wê bi dumahîk bê, paşan wê bêne veguhastin ser mal û milkên wan. 90 xêzanên DAIŞ ji kampa Holê ya Rojavayê Kurdistanê hatine veguhastin bo kampa Cet'a li nahiya Geyara li başûrê Mûsil. Ji ber qedexeya çûyîna nav kampê, hevjîna DAIŞ'ekî ji wan 500 kesê ji nûê vegeriyayî. Ji dervey kampê em li gel wê keftine giftûgoyê de. Deya Bernaz bû li nav rêzê DAIŞ'ê de bi dayika Ehmed. Şeş birayên wê çekdarên DAIŞ'ê bûn û du birayên wê din jî emîrên DAIŞ'ê bûn û hevjînê wê jî çekdarê DAIŞ'ê bû. Hemû li şer de hatine kuştin. Hevjînê min keçeke êzdî ya kafir biribû. Ez hevjîna wî çekdarê DAIŞ'ê me. Min gelek ji DAIŞ'ê hez dikir. Birayê min DAIŞ bû, hevjînê min jî DAIŞ bû. Ez şanaziyê bi wan dikim, ez dixwazim îro berî sibehê bên. Ji ber vê rewşa niha ku em tê re derbas dibin. وأتمنى اليوم قبل باكر يجون يعني على ظرفنا هذا وعيشتنا ذي. وضعكم يعني صعبة ويقولون أنتم عوائل داعش. Dayik Ehmed pênc zarok hene û xelka Mûsilê ye. زوجك داعشي؟ إيه. Heşt birayên min li nava rêxistina DAIŞ'ê de hatine kuştin û hevjînê min jî hatiye kuştin. Rewşa me gelek ya perîşan e. Vegeriyana xêzanên DAIŞ bo Neynewa bi dûrahiya 150 kîlometrî dikeve te rojhilatê qezaya Şingal û bû te cihê tirs û nerazîbûna Êzidiyan. Suad Seydo nêzîka sê salan li destê DAIŞ'ê de maye û ji kampa Holê hate rizgarkirin. Ez xweş kampa Holê hatime ji destê DAIŞ. Ez dibêjim min navê DAIŞ derbasî Iraqê bê. Weke derbasî Iraqê bû ekîda wê ji cara dî bi serê keçkujinê tê Êzidiya kin pîstir. Min divê heka hikûmeta Iraqê karibin nehêlibin derbasî Iraqê bibin. Kargêriya nahiya Geyara ser bi Mûsilê ve înana xêzanên DAIŞ li ser deverê bi metirsî nabînê. Amadekarî dihêne kirin da ku nêzîka hezar xêzanên din ên DAIŞ'ê jî vehewînên. نحن طبعا هو مجيء هذه العوائل هو قرار من الحكومة العراقية فما دام صدر قرار من الحكومة المركزية Bêguman ev biryara hikûmetê ye. Madam biryar ketiye warê cibicîkirinê ji aliyê hikûmeta navendî ya Iraqê ve dive xêzan vegerin kampa Ced'a. Her kes dive biryara hikûmetê cibicî bike. Heger ji bo bajarê Neynewa û Xeyara be, tenê ji bo cibicîkirinê li wê yekê tê kirin ku xêzan vegerin wê kampê. من تعليمات من السلطة التشريعية من الحكومة العراقية فهذا قرار الحكومة العراقية أن تأتي هذه العوائل إذا تأتي هذه العوائل إلى المخيم. Li goreyî amarên kargeriya Mûsil ew xêzanên DAIŞ'ê vegeriyayên 22 xêzan ji wan xelkê sintirê bajarê Mûsilê ne. Ew ê din jî xelkê Enbar û derdorê wê û nahiya Geyare ne. Tehsîn Qasim, Rûdaw, Mûsil.